Li Midyata Mêrdînê di Lîseya Anadolê ya Keçan a Azîzönenê de ji bo rewşên derasayî dersa mudaxaleya ewil û lezgîn hat dayîn. Hemşireya dibistanê perwerdeya mudaxaleya lezgîn da mamosteyan. Li Midyada Mêrdînê di Lîseya Anadolê ya Keçan a Azîz Önenê de ji bo balê bikişînin ser mudaxileya lezgîn çalakiyek hat lidarxistin. Di çarçoveya çalakiyê de hemşîreya dibistanê ders da mamosteyan. Hemşîre ma mektebê ji bo îlk yardimê mamoste me hemîka eğitim da semîner dawa. Semînereke gelekî baş bû rastî. Yanî gelek tişt me nizanîbû me xelet zanîbûn ya rast ji me re got û gelekî faydeyî çêbû. Hemşîreyê pêşî dersên teorîk da. Piştre jî nîşan da di kîjan rewşan de divê çawa mudaxile were kirin. Öğrenci kesiminde çok sık karşılaştığımız kazalar. Li dibistanan bi vê nevê qezayên piçûk tên serê xwendekaran û birîndar dibin. Me jî ji bo vê perwerdeya mudaxileya lezgîn da mamosteyên dibistanê. Bi min ev gelek girîng bû û bi kêr hat. Mamoste jî ji bo vê kêfxweş bûn. Amacım şu an hissettiğim. Di perwerdeyê de di serî de mudaxileya hemlikê derbarê gelek mudaxileyan de agahî hatin dayîn. Gi tişt xwe di qirika wan dibînin, gi xwîn mîn ji destê wan tên. Ji van dirûma ewlî em ê çi bikin? Hemşîra me ji me re got. Hemlik manevrasının özellikle. Gelek caran tiştek di qirika xwendekaran de dimîne û divê mudaxileya hemlîkê were kirin. Li vê derê ev mudaxele nîşanî me da. Gelek baş bû ku em van tiştan hîn bûn. Di perwerdeyê mamoste hînî mudaxileya lezgîn bûn. Ger li dibistanê qezayek çêbe, êdî mamoste dikare mudaxileya ewil bikin. Gêla Diyarbekirê bi mekanên xwe yên manevî gelek navdar.